İna Yarova tegel hevjinê xwe 7 sal berê koçê Polonyayê kirin. Ji hingê êre ve wan kariye xwe li bazara Polonîya dijwar ragirin. Me li Polonyayê kafeya herî piçûk vekir. Pirtûkarê Koranya gînese jî vê yekê pişrast dike. û niha sê zincîreyên me hene: kafe, xwaringeh û bar. Li Polonya û komara Çek. Dema ku dagirkirina berfirehya Rusyayê dest pê kirî, îna jî bû dilxwaz. Penaberên Ukraynî dikarin li qehwexaneya wê qehweya belaş wergirin. Ev her wiha hewl dide ku alîkariya karsazên Ukraynî bike, ku tê kevin bazara Polonî. Yek ji wan derfetên wisa tu foruma karsaziyê ya bi navê vekî Ukraynayê wêrek çêbû. Me axaftvanên Ukraynî yên ku dê heta 15 salan li Polonyayê dijîn û li vir karsaziyên xwe dimeşînin wexwendin. Hinek di serê lîsteya karsazên Forbesê ya Polonî de ne. Ew dikarin ezmûna xwe di gel Ukrayniyên ku nû hatine parve bikin. Navê forumê li ser kampeyna ragihandinê ya netewî ya Ukraynayê hatiye binavkirin. Wekî Ukraynayê wêrek bin. Armanc ew e ku balkişandina ser kalîteya ku Ukraynî herî zêde pê serbilindin. Wêrekî. Ji ber parastina xwe ya cîvakî, Ewropî seqemgirtir û aramtirin. Berevajî vê Ukraynî ji ber ku em nizanin sibe çi dibe neçarin ku bi domdarî serpiya bimînin û zû biryaran bidin. Organizatora forumê Natalya Panchenko dibêje serkeftina karsaziyên Ukraynî yên li derveyê welatê ji bo Ukraynayê pir girîng e. Dema ku kompanyek Ukraynayî têke ve bazara Polonî ew berfireh dibe. Piraniya karsaziyê berê li Ukrayna dest pê kirine. Bi giştî aboriya Ukraynayê pêdivî bi diravan heye û ev yek bingehîn e ku mirov vê aboriyê bi diravên ji Ewropayê destek bike. Ji ber ku bikirên li wêrê amade ne ku kelûpel û xizmetguzariyan bikirin. Mînakek kompanya barkêşiyê Nova Posta ku ji meha cotmeyê êre ve li Polonyayê kar dike. Vê kompanyê li seranserê welatî 31 şaxê xwe hene. Îro armanca me ne ew e ku em di bazara Polonî de bibin lîstekvanê navdar. Em bêtir dixwazin ku Ukrayna bi Polonya re girê bidin. Karsazên Polonî bi karsazên Ukraynî ve girê bidin. An jî weke mînake bikaribin Ukraynî bi karsazên li Polonyayê re girê bidin. Hemî dehatên ji foruma Be Brave Like Ukraine an jî vekî Ukraynayê wêrek bin tên bikarînan da ku ji bo nexweşxaneyên di Ukraynayê jeneratora bikirin. Armanc ev e ku bi bihayê $200,000 47 jeneratoran bikirin. Raporta Leys Bekelets, Cet û Zel deng Amerîka.